Rêkxirawa Human Rights Watch di raportekî de amaje bi wê çendê diket, piştî hêriş û tundûtîjiyên DAIŞ li dijî xelkê Şingalê, sepandina rêkarên tund û dirustkirina astengan li hember veguhastina kelûpel û pêdiviyên jiyanê ji layê hikûmeta herêmê ve bo qeza Şingal, ziyanên zor bi xelkê wê qezayê û deverê bi giştî gihandîne. Cêgirê Rêveberê Rêkxirawa Human Rights Watch li Rojhilata Navîn got, Sepandina rêkarên bi vî cûrî û dirustkirina astengan ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve gefeka dî ya cidî ye bo ser xelkê Şingal û dewrûberan. Li şîna dirustkirina astengên zêdetir bo wan, pêdivî ye hikûmeta herêmê kar biket ji pêxemet bi sanahîkirina zêdetir bo welatiyên Êzidî ku dixwazin vegirine ser mal û milkên xwe. Di niha de zêdetirî 180,000 welatiyên Êzidî li kempên awareyan li Herêma Kurdistanê akincî ne û bi tenê jimareka kêm vegeriyayne ser mal û milkên xwe. Ji riyê teknîkî ve Şingal li jêr kontrola îdarî ya hikûmeta Bexda ye. Belê hêzên serbazî û emniyên hikûmeta herêmê li wêrê ne. Ew rêkên serekî ku Şingal bi Herêma Kurdistanê ve girêdet li jêr kontrola hikûmeta herêmê ye. Belê rêka diya serekî ku Şingal bi beşên diyên Iraqê ve girêdet hêşta li jêr kontrola DAIŞ e. Rêkxirawê amaje bi wê çendê kiriye dê çavpêkeftineka wan de dê gel hejmareka awareyên Êzidiyên xelkê Şingal û dewrûberan amaje bi wê çendê kirîne ku hindek ji wan viyayne berhemê xwe yê çandinê û kelûpelên navmalê veguhêzine nava Şingal bo kes û karên xwe ku hindek ji wan vegeriyayne. Belê hikûmeta herêmê rêgirî lê kirîne û fermana vegerandinê li wan kiriye. Human Rights Watch dopa diket hikûmeta herêmê mafê girtinebera rêkarên emnî heye bo pişkinîna kelûpelan bo çûna nav qeza Şingal. Belê nabît ew rêkare hinde tund bin ku gelek mezintir bî ji qebarê dilgiraniyên emnî û dirustkirina astengan. Çunke sinûrdarkirina xwarinê û ava vexwarinê û kelûpelên navmalê û pêdiviyên jiyanê ji xelkê Şingal pêşêlkirina mafên mirov ye. Human Rights Watch ew çende jî diyar kiriye pêdiviya hikûmeta Herêma Kurdistanê ronkirinê û zanyariyan bo reya giştî belav biket û tê de diyar biket kê desthilat pêdaye ji sepandina wan rêkarên tund û rakirina wan rêkaran li ser veguhestina kelûpel û pêdiviyên jiyanê heta kengî dê berdewam bît. Herwesa pêdiviya hikûmeta herêmê amaje bi ziyanên wan asteng û sinûrdarkirinê biket ku bi xelkê wê deverê digehît û qerebûya wan kesan biket ku bi egerê wan rêkarên neyasayî ziyan pêgehiştiye.